Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev ji a rast re bide. Ev bername me jî li ser eqîde, li ser li ser eqîda îmanê ye. Em li ser vê meselê jî di eqîdê de jî em li ser mesele mijara baweriya bi axiretê. Em li ser wê vêga em di wê mewzûê de xeber didin. Îdî yek ji riknê îmanê, yek ji erkanê îmanê baweriya bi roja axiretê ye. Yanî pey zemanekî wê ev dinya me biqede. Çawa her însanek ecelê wî heye, ji vê dinya me re jî ecelek heye. Wexta ku însan çawa ecelê wî tê, deqekî ne pêş ve ne paş ve naçe, ew însan wexta ecelê wî hat wê derbasî axiretê bibe yê bimire. Wê Xwedê rehî bistîne. Ecelekî vê alemê, vê dinya me jî heye. Wexta ew roj were, ew saet were, wê Xwedê Teala ruhê vê dinyayê bistîne, wê ev dinya hanê xera bibe. Ev alem wê xera bibe û wê însan derbasî alemeke dinê bibên, alema axiretê. Ev şeklê dinya îro, alema îro wê Xwedê Teala biguherîne, alemeke nû wê Xwedê înşa bike. Ji wê re jî dibêjin alema axiretê. Îdî ev ya hanê bi ayeta jî sabit e û bi eqil jî û bi neqil jî û bi her awayî ev tiştê ha sabit e. Yek jê mesele ayetê Qur'anê tê. Xweda ev kitab şandiye, Qur'an ji me re şandiye ku ev Qur'an jî kelamê Xwedê ye bi delîlê ispatlî. Ev ya sabit e ku ev Qur'an kelamê Xwedê ye. Tiştê tê de tev ji ba Xwedê hatiye, Xweda Celle Celaluhu gotiye. Tiştê Xwedê jî bêje mutlaqa rast e. Çunku haşa Rebbê vê kaînata mezin îhtîyaciya wî bi derewa, îhtîyaciya wî bi neweyiyê tune ye. Îdî yek ji delîla ku yanî ev Quran kelamê Xwedê ji xwe em zatin delîlê wê zehf in yek jê Xwedê dibê eger em bawer nakin ev Quran kelamê min e temamê ins û cin û filan çi hene ji xeyrî Xwedê gazî her kesî kin bira werin li hevî alîkariya hev bikin kîtabeke weke vê kîtabê çêkin ev e kesî ev 1400 sal e 1500 sal e kesî nikaribiye kîtabeke vî şeklî çêke. Ev delîl e ku ev Quran kelamê Xwedê. Tiştê di vê Quranê de tev Xweda dibêje. Ê tiştê Xweda dibê mutlaqa rast rast e. Vî şeklê hanêkî îdî Xwedê di Quranê de wiha beyan dike. Ve men yekfur billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri feqed dalle dalalen be'ida. Kesê ku baweriya kesê înkara Xwedê bike, înkara melaîketê Xwedê Teala bike, kesê înkara kîtabê Xwedê bike, înkara enbiya û risûlê Xwedê Teala bike û înkara roja axretê bike, ha ew ji rê ketiye, wî riya heq û heqîqetê winda kiriye û gelekî gelekî mesafeke dûr ji riya heqîqetê dûr ketiye, dûr maye. Vî şeklê hanêkê ev ayeta hanê sarîh e ku baweriya bi axretê lazim e ku pey vê alema dinyayê wê alemeke dinê Xwedê çêke ew alem jî mesele bi wî şeklê ya wê însan piştî vê alemê neqlî wê alemê bibe. Wekî dî de jî di hedîsa de jî di ewka de jî gelek mesele li ser ewkê ser baweriya axiretê. Mesela Xwedê di vê ayetê dibê kullu men aleyha fan. Xwedê di vê ayetê dibêje çi qat tiştê ku li ser vê dinya ha heye wê rojkî tev her nefenayê. Yani rojkî ev alem ev dinya wê xerab bibe. Ve yebqa wechu rabbike zul celali vel ikram. Ji Xweda Celle Celaluhu pêve ji zatê Xwedê pêve Ti zat namînin. Her kes wê her tişt her tişt wê here fenayê. Ha, yani rojekî vî şeklî heye. Kullu şeyin halikun illa weceh lewul hukmu ileyhi turcaun. Çi qas tiştê ku hene îro di alemê de wê tev herne helakê. Wê tev rojkê hene fenayê. Wê bibine tine. Ji xeyrî zatê Xweda Celle Celaluhu. Hukm ê Xwedê ye. Yanî Xwedê Teala gava hukmekî bike, wexta emrekî bike, kesî ku nehêle ew emr were cî, ew hukm were cî, tiştekî wisa, kesî wisa tune ye. Hûn ê vegerine tev we îleyhî turce'un hûn ê tev vegerine bal Xwedê ve. Yanî însan piştî ku tê ser wê vê erda ha, ev însanê hanê wê carekî ev însan wê bimire û wê ca ev însan wene meydana heşrê wê tev di huzûra Xwedê de bicive û wê Xwedê Teala hesab ji wan bipirse. Vî şeklê hanêkê werhasilî gelek di vê mewzûê de ew kene. Ama ev qiyamet wê kengî rabe? Ey çawa ecelê însan veşariye. Kes nizane wê ecelê wî çiqa be. Ew jî bi ecelê xwe nizane kengî umrê wî diqede. Û ji xeyrî Xwedê kes jî nizane umrê însanekî kengî diqede. Yani heta mesela gelek insan hene doktor dibê viya henêş sedî sed wê bimire nêrî nemir. Gelek insan hene nêrî meriv hinek wî cîne bilind davêjin dibêj xwe viya wê perçe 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 be nêrî xwedê muhafaza kin. Yani ecel ecelê insanî çawa insan nizanin mesele kengiye ecelê dinyayê jî wisa ye. Kes nizane wê ev dinya hanê kengî xera bibe, wê kengî qiyamet rabe, wê kengî ê mesela ev alem, ev duzena ku îro nîzam û întîzama ku îro heye kengî wê xera bibe. Ji xeyrî Xwedê pê ve kes nizane. Yanî pêxember jî nizanbûye. Heta hedîsa Cibrîl de mesela yanî Cebraîl tê ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dipirse dibêje qiyamet kengî ye? Dibê ê ku dipirse Ê ku mesele jê tê pirsîn ji ê ku dipirse pirtir nizane. Yanî pêxemberê me dibê ez nizanim. Ama ji pêxember dipirse dibêje yanî qiyamet elametê wê hene wexta nêzî ku qiyamet rabe elametin hene wa elamet çi ne? Îşte yeko yeko wa elameta dibêje. Yanî ser vê ku pêxemberê me jî nizanbûye, ti melaîket jî nizanin ji xeyrî Xweda ti kesê ku zanibe Qiyamet wê kengî rabe ew ya kes nizane. Xwedê di Quran de jî beyan dike Yes'elûneke anis-sa'ati eyyane mursaha Qul ilmuha inde rabbî la yucellîha liweqtiha illa hu Thaqulet fis-semawati wal-ardi la te'tîkum illa bagte Yes'elûneke ke'enneke hafiyyun anha Qul innema ilmuha indallah Welakinne ektheren-nasi la ya'lemûn. Ha, dibê ji te dipirsin, dibê qiyamet kengî ye? Wê kengî ev alem, ev dinya wê xerab bibe? Xwedê dibê ilmê wê li ba Xwedê ye. Ji wan re bêje, yanî ji va insanê ku tu dî ji pêxember pirsîne ku gotine ka kengî wê qiyamet rabe. Tima tu behsa qiyametê dikî, tu behsa axiretê dikî, tu dibê axiret heye, qiyamet heye. Ka ev qiyameta ku tu dibêjî wê kengî rabe? Eh, Xweda ji pêxemberê me re dibêje, dibê ji wa re bi vî şeklî bêje, bê ilmê wê li ba Rebbê min e. Yanî kesek bi wextê wê nake, bi zemanê wê nake, kesek nizane. Xwedê ji kesî ve bi kesî nedaye zanînê. Bi wî şeklê wetî ilmuha inde Rabbî la yucellîha liweqtîha illa hu. Ji Xwedê pê ve ti kesekî ku zemanê wê, saeta wê nake kengî ji Xwedê pê ve kes kes nizane. Dibê la te'tîkum illa bagte wê ev yanî ev qiyamet wê fuc'eten were bi ser we de wê were. Yanî fuc'eten wê bi ser we de were. Tabî ev Tedî ê ê yanî berî ku qiyamet rabe ew mesele deprema mezin ku kaînat tev bin goyê hev keve erd û asîman û gezegen û stêrk û tev bin goyê hev kevin. Xwedê Teala pêşî rihê mumina distîne fuceten wê bi ser kafira de were. Çunku kafira ev sual pirsîne kengî qiyamet e yanî weke ku haşa pêxember bixwe dixwestin pêxember tacîz bikin. Wilo bêedebî dikirin, bêhurmetî dikirin vê ku ev sual kirine kafir bûne dê Xwedê dibê wê qiyamet fuceten bi ser we de were. Îdî du qiyamet hene. Qiyameta piçûk heye, qiyameta mezin heye. Qiyameta piçûk ecelê meriv e. Ya her însana gava ecelê wî hat mir qiyameta wî ye. Ev ya. Ya ecelê însan fuceten tê. Kes nizane çiqas e umrê wî filanî bê tef yanî fuc fuceten tê. Qiyameta mezin jî wisa ye. Qiyameta mezin jî fuceten bi ser însana de tê. War hasilî vî şeklê hene Xwedê dibê la te'tîkum illa bagte. Di gelek mes ayetê Qur'anê de Xwedê Teala behsa axiretê, behsa qiyametê dike. Îdî ji ber vê nake însanekî ku baweriya axiretê terk bike yanî bibêje haşa axiret tine, qiyamet tine ye, neûzü billah ew însan ji Îslamê derdikevin, kafir olarak diçin. Însanê kafir jî be ebedî ebedî wê di ezabê Xwedê de bimîne. Yek ruknekî îmanê tenê jî wexta meriv înkar bike, meriv ji Îslamê derdikeve. Ya meriv Xwedê înkar bike. Însanê Xwedê înkar neke, pêxembera înkar bike dîsa ji Îslamê derdikeve. Yek ji yek pêxemberekî ku Xwedê Teala navê wan di Quranê de zikir kiriye û meriv pêxemberiya wî înkar bike, meriv ji Îslamê derdikeve. Weya xwe melaîketê Xwedê meriv înkar bike. Weya xwe tiştê ku Xwedê di Quranê de açiq serîh gotiye yanî yanî ne mewzûê îçtîhadê ye bi şeklekî vekirî Xwedê Teala gotiye meriv înkar bike meriv ji Îslamê derd derdikeve. Êdî axiret jî yek ji wan baweriya ye. Axiret yek ji wa baweriya ye ku meriv wexta înkar bike bê axiret tine, qiyamet tine, meriv ji Îslamê derdikeve. Mesela ev hinek ew kene ev mesele hinekê ev eqîdê Budîsta hene, evê Hindûyiya hene, mesele di ku baweriya wan bi axiretê dibê tenasux yanî eqîde ku jê re dibêjin yanî haşa dibê însanekî mire rihê wî diçe dikeve heywanekî de heywaneke ku li gorî tebîetê wî yê ku berê li ser bûye dikeve diçe heywaneke wisa de filana de vana tif kufr in. Nehû çunku Xweda Quran şandiye ji însana re bi mucîze bi îspat bi delîl Quran dibê axiret heye, Quran dibê qiyamet heye, Quran dibê piştî ev alema xerab be alemeke dinê heye wê însan neqlî wê alemê bibin. Di wê alemê de cennet heye, cehennem heye, meymîzan heye, hesab heye, mesela sirat heye. Xwedê Teala behsa va tiştê hanê teva dike yanî di Quranê de tevî mesele dibêje. Û pêxemberê me jî di hedîsê xwe de ji sehabiya re gotiye, îzahat kiriye, ew kiriye. Ji te ji ber vê hanêkê wexta meriv rabe axiretê înkar bike, haşa meriv van eqîdê ku ew ku meriv ku muxalifê Quranê ne, muxalifê kîtaba Xwedê suneta pêxemberî ne, meriv wa hedîs wan eqîda îdîa bike, bi wan bawer bike, meriv para meriv di Îslamê de namîne. Meriv bimire, meriv ser kufrê diçe. Sanê ser kufrê jî diçe mana wê çi ye? Yanî wê ebedî di ezabê Xwedê de bimîne. Yanî şefaeta kesî jî jê re qebûl nabe û ti emel jî jê qebûl nabin. Emelê wî tev betal e. Bi qasî erd û asîman xêr kiribin wexta ku li ser kufrê bimire tev betal dibe bi avê de diçe. Vî şeklê hanekê ew ke yanî ev 100% yanî eqîdeke di dînê me de heye eqîda axiretê lazim e em vê eqîda hanê bawer bin. Yanî ev eqîde jî tedî navekî Xwedê adil e. Yanî di gelek ayetê Xwedê Teala derbas dibe ku Xwedê Teala adil e. Ê mesele ev yanî wexta ku axiret tine bûna mesela ji navê Xwedê adil re muxalif e. Lewra însanê ku li vê dinya henî gelek hene gelek zulmê dikin û ew zulma wan ji wan re dimîne li vê dinyayê. Gelek însan hene neheqiyê li xelqê dikin, malê xelqê dixwin, xelqê dikujin, xelqê qetliam dikin. Yanî heyatê li der û dorê xwe li her kesî dikine jehr û zehîr û û mesele dinêrî ti tiştek nayê serê wa û bi wî şeklî ew însan bi ecelê xwe dimirin diçin. Ê yanî ev heq wê ji wan re bimîne. Eger ev heq ji wan re bimîne ma ev ya mimkin e ku yanî ji navê Xwedê adil re ma ne zidd e. Ji ber vê yanî gelek mesele hema sê payê Qur'anê behsa axiretê ye. Ba, ya behsa cennetê, ya behsa cehennemê, ya behsa mîzan, ya behsa hesabe, ya behsa ewkê yanî sê payê ayetê Qur'anê hemen serê di rêza serê miqdarekê illa behsa axiretê tê tê kirinê. Illa behsa aqîbeta qenc û neqenca tê kirinê. Însanê qenc wê hene cennetê û cenneta ku di nav re çemê avê diherikin û filan bêvan. Ê xerab jî ê kafir jî wê hene cehennemê û cehennem agir e û filan û bêvan werhasilî yanî sê payê Quranê behsa vî tiştî ye ku ne meseleke zehf muhim bana Xwedê ev qal serê nedisekinî. Lewra yanî ne adiltiya Xwedê Teala li axiretê kifş dibe xuya dibe. Li dinyayê adiltiya Xwedê xuya nake. Lewra tu nêrî gelek insan hene tu yanî ew kin jî nekirine yanî wilo gunehê mezin û filan û ew ku filan tiştek jî nekirine umrê xwe di îbadetê Xwedê re derbas dikin. Ama tu nêrî daîm feqîr in, daîm pelengaz in, daîm îcab de ya nexweş in ya de nêrî ku hinek insan neheqiyê li wa dikin umrê wa bi te'b û eziyet derbas dibe. Halbuki umrê xwe di îbadetê Xwedê re derbas dikin. Ema tu hinek insana jî dinêrî tev umrê xwe di kufrê de, dalaletê de, di guneha de, di masiyetê re, di bêemriya Xwedê re mese derbas dikin. Dinêrî ew însan ser kêfa xwe ne, ser zewqa xwe ne, zengîn in, perê wa hene, filan heye, şû bû filan. Ha ev ya henêkê eger axiret tune be Xwedê Teala cezayê va zalima, va xeraba nedawa Û ev însanê ku ji Xwedê re îbadet kirine, mukafata wî îbadetê xwe nestînin ka ka yanî wê yanî ev edaleta Xwedê li ku xuya xuya dike. Yanî yanî edaleta Xwedê haşa û çaxî haşa yanî yek yanî normal di di nezara me re mese me însana de. Hane yekî ku rabe ji meriv re îtaetê bike û daîm qenciya bi meriv bike û meriv rabe wî însanî bide eziyetê, Wî bêxe siqintiyê û yekî ku daîm neyartiyê meriv re dike û meriv jî rabe daîmî yê alîkariyê pê re bike û mesele tiştê ji destê meriv were meriv pê re alîkariyê bike. Xelqê bê ev ti çi ev ti çi însanî? Êdî yanî çunku tedî fitret yanî dixwaze kî însanê ku sûc dike ceza ew yanî însanê sûc dike ceza dixwaze. Însanê ku qenciyê bike mukafatê dixwaze. Ê mesele li dinyayê ev ya hanê xuya ne xuya nake. Li dinyayê meriv nêre gelek va kafirê ku belkî qetliamê ecêb mezin kirine û nêrî bi ecelê xwe bi ewka xwe dimire û çû. Te ew hef, ew întîqam, ew filan jê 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 mesele nehate standinê. Û ev însanê masûm û ku ti sûc û ewkê wa ji tine û hatine kuştin û qetliam bûne heqê wa ji vî zalimî nehate standin. İşte ji ber vê va tişta tev delîlin mantiqî ne bi delîlê eqlî mantiqî jî axiret heye, roja qiyametê heye. Ev dinya ciyê îmtîhanê ye. Evê ku mesa saliha qence wilo feqîrî umrî derbas be û jê re îmtîhanek e. Evê zengîn û ew ku filan û zalim e jî ama zengîn e û filan û ser kêf ew jî jê re îmtîhanek e. Heta ev ev ewkaha ji însanê dî re jî îmtîhan e. Yekî ku eqlê wî neşuxile bariyayî baxretê tune be haşa wê baweriyayî bi Xwedê jî wê biheje. Ew baweriya wî ya bi Xwedê bê ya Rebî ka çi edalet e. Ev yanê ev qas zulmê diket ev qa mal dayê û milk dayê û filan dayê û evî dî jî ev qas qence û filan salih e û însanê der û dorê xwe qenciyê dike û fedakariyê dike. Û nêrî te wî feqîr hiştiye, te wî perîşan hiştiye, bindest hiştiye, belengaz hiştiye. Kav edalet çi edalet wê îhtîrazê li edaleta Rebbê kaînatê bike. Ema însanê baweriya wî hebe bi roja axiretê zane ev ji vî zalimî re namîne. Edalet bi heqî wê li axiretê bellî be lewra dinya ciyê îmtîhanê ye, axiret ciyê mukafat û ceza ye. Esil ciyê mukafat û cezayê axiret e, dinya ciyê ewkê ye, dinya ciyê yanî îmtîhanê ye, ciyê ders û telîm û îmtîhanê ye, ciyê îbadet e. Xwedê meriv îmtîhan dike bi gelek tişta. Xwedê Teala meriv îmtîhan dike ka baweriya meriv bi Xwedê çiqas e, meriv çiqa baweriya meriv kîtaba Xwedê heye, meriv çiqa jê bawer dike. Meriv çiqas ji pêxemberê Xwedê bawer dike? Çiqa baweriya meriv di heqê û tiştê ku pêxember gotî meriv pê bawer e? Ha ev dinya hanêkê ciyê îmtîhanê ye. Îdî însanê ku zanin ev dinya ciyê îmtîhanê ye xwe kafir nakin. Zanin evê zalim ew zulma wî jê re nemîne. Yanî bi şeklekî en yanî şiddetlî wê xwe tala wê întîqamê wê heyfê wê zulmê di çavê wî re derxe. Û ev însanê salih û qenc jî bêmukafat û bêqencî û bêewk namîne, wê Xwedê Teala wî bêxe cennetekî de ku çi dilî bixwaze tê de heye, ti eqil xwe nagînne xweşiya wê cennetê. Ti xeyal, ti eqil xwe nagînne de. Vî şeklê hanêkê însanê ku baweriya wan bi roja axiretê bi qiyametê heye, xwe şaş nakin, xwe kafir nakin. Vê dinya hanêkê gava dinêrin ev însanê zalim û xerab zengîn û ewk û filan weya xwe hinek serdest in hinek bindest in. Mesele evê serdest serdestiyê dikin evê bindest jî mezlûm û perîşan û bese têne têne perçiqandin. Û ev tiştê hanêkê însanê mumîn zane ku viya îmtîhan e, Xwedê Teala vê ji zalima re nahêle, evê bindest wê bindestiya wî jê re wiha daîmî mese namîne û wê Xwedê heqê wî ji vî zalimî bistîne û evê zalim jî ew zulma wî jê re namîne, wê Xwedê zulma wî di çavê wî re derxe û bi vî şeklê hanêkê. Êdî ji ber vê lazim e ku em xwe şaş nekin, ev erkanê îmanê yeke tenê jî wexta ku em pê baweriyê neynin, temamê baweriya bi teva diçe. Yanî baweriya ku wexta tu baweriya pêxembera tu baweriyê pê neynî, baweriya bi Xwedê jî tune ye. Çunku tu bi Xwedê re dîrek xeber nadî, ew pêxember ji te re dibêje. Wexta ku tu baweriyê pêxember neynî tê telîmatê Xwedê ji kî bistînî. Ê pêxember jî daîm di nav me de ne sax e. Pêxember jî ew jî însanekî wek me fanî bû wefat kir. Xwedê Teala meqamê wan li ba xwe bilind ke. Ew jî kîtab di pey xwe re hiştine. Wexta ku baweriya me bi kîtaba Xwedê tune be ew tiştê pêxember gotî, tiştê Xwedê gotî em ê ji ku bielimin? Cîkî ku em jê bielimin tune ye. Bi wî şek, şeklî wexta baweriya me bi kîtaba tune mîne bi Xwedê jî namîne, pêxember jî namîne. Ê wexta ku mesela baweriya me bi axiretê nemîne, baweriya me dîsa bi Xwedê û pêxemberê Xwedê namîne. Çunku ew Rabbê ku mesela pêxemberê me ji me re adil e û ew ke û fî şeklî ye û mesele wexta ku binê raz insan wexta bariyayî bi axiretê tine bi her tiştî di vê dinyayê de hesab ke, bi ya Rabbê edaleta te li ku ye? Ka ev ya evqa zulm kir jê re ma ev yê hanê evqa perîşan bû te ti heqekî mukafatek nedayê de ka ev tişt wiha bû ev tişt wiha bû binêre wî çaxî ew baweriya wî di heqê Xwedê jî de jî namîne. Yanî ev erkanê îmanê tev bi heve girêdayî ne. Wexta bawerî biyê baweriya bi yekî nemîne bi ê dî jî namîne. Mesela baweriya bi Muhammed tune be baweriya bi Hezretê Mûsa Îsa wa jî namîne. Lewra baweriya Muhammed te dî Quran behsa Hezretê Mûsa û ewka wa û heyata wa û filanê wa dike. Hê xuta baweriya te bi Hezretê Muhammed tune be, bi Quranê jî tune be. Quranê tune be tê heyata ev kitabê berê jî tehrîf bûne. Sed îftîra li va pêxemberê xwe kirine van Yahûdiya û van ew ewka û filaha û filan îftîra û ew kirine tehrîf kirine kitabê xwe. Ê wî çaxî bawerîke sehîh durist bi Hezretê Mûsa jî namîne, bi Îsa jî namîne, bi va pêxemberê dinê jî namîne. Ê baweriya bi wan nemîne, baweriya bi Xwedê jî namîne. Tev heve girêdayî zincîr e. Ji ber vê nakê baweriya bi axiretê yanî helqa paşî ye. Zaten li vê dê ger çi baweriya bi roja qederê teq mesela em me hêl serê xeber neda, bi zina Xwedê me li ser wê jî xeber din. Lê hê ev mewzûa baweriya axiretê mewzûeke fire ye. Em ê înşala li serê fire bisekinin. Yanî dersa me di vê dersê de em nikarin ser tevî bisekin lewra zemanê me hindik maye lê belê bi înşallah di van dersê xwe yî nû de di va bernameyê xwe yî nû de em ê li ser vê mewzûê bisekinin di van dersê xwe yî çûyî de me li ser ezabê qebrê û ser heyata qebrê û ewka qebrê em ser ni'metê qebrê qebrê em serê sekinîn em vêga jî li ser îsbata ku roja qiyametê heye. Ev ya anê di tedî baweriya bi axiretê ne ku di Quranê tenê dê di va kitabê be de jî behsa axiretê di Quranê de pirtir behs dike diha tefsîlat lê xweşik behs dike ema di va kitabê berê de jî mesele baweriya bi axiretê heye gelek însanê ku mesele eqlê xwe jî şixulandine bi eqil jî ew kirine gotine wela madem Rebbekî vê alemê heye mutlaqa Gereka rojeke hebe ku heqê zalima, heqê mezlûma ji zalima were standin. Çunku edaleta Xwedê wisa dixwaze. Yanî bi aqil, bi mantiqa xwe jî gelek esmaê Xwedê Teala vî tiştî di pencera esmaê Xwedê de em herine vê meselê gelek esmaê Xwedê isbata axiretê ne. Mesela ismê Hekîm. Mesela wexta ku ê zalim zulma wî jê re mîne, ê mezlûm jî mezlûmiyeta wî pê pê bimîne, ê wî çaxî ismê Hekîm tecelî nake. Ismê ismê Xwedî Adil tecelî nake. Ismê Xwedî mesele Muhsin tecelî nake. Gelek esmaê Xwedê Teala bi şeklî hene yanî tecelî nakin wî çaxî eger baweriya bi axiretê tune be. Tu li kîjan van esmaê Xwedê ekserê wat binêrî te diba baweriya axiretê. Îdî Xwedê Teala alîkarê me teva be. Hûn tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Bernama me li vir qediya. Wesselamu aleykum we rahmetullahi berekatuh.